رئيس محمود تو بخيراتي چونا پێشمەرگە و vەگەڕەوان چاوا دەبینیش بۆ باژارە کۆبان. سپاس بۆ کەناڵە ڕۆدا و تەماشەوانین وێ خەڵکی کۆبانی دەما و سەرۆک هەرێما کوردستانی سەرۆک مەسعود بەرزانی بڕیارستاند بۆ چوونە پێشمەرگە خەڵکی کۆبانی ئێ پرانی وان پەنابەر بوون لە کۆبان لە تورکیە دەرکەتن پێشیا پێشمەرگان و باوەریە خوا بهێزا پێشمەرگا دانین کو وێ ئێریشە داعش لەسەر باژارێک کۆبانی بشکێ و کۆبانی ڕێزگار بێ و gelek jiwan jî xwe amade kirin ku demek nêzik vegerin Kobanî. Piştî pêşmerge çûn Kobanî rêzgar bû û gundewarên wê gelek rêzgar bûn û gelek ji xelkên Kobanî vegeriyan Kobanî û bawerî dikirin ku nema Daeş karibe carek din êrişî Kobanî bike, Kobanî yan gundewarê wê kontrol bike. Diçûn malê xwe, diçûn gundê xwe. û didîtin yanî xelkê Kobanî ku hatina pêşmerga ev nîşaneke ji bo yekrêziya Kurda. Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê piştgirin ji hev dira, alîkarin ji hev dira. Dixwestin ku hêzên pêşmerga demek dirêj bimînin li Kobanî. Binêrîna te pêşmerge neçûna wê çi çêbûye? خەلکێک کۆبانی ez yek ji wan yanî em tev di wê bawerî da win Kobanî wê têk heta bin kontrola Daişê û komkujî jî wê çêbana heta roja pêşmerge çûn û biryar hat standin xelkê Kobanî gelekan bawerî da anî ku Serok Berzanî wê biryarekê bistînê Kobanî bi tenê nahêlê. Wa kêfxweş bûn ku pêşmerge çûn bi vegera wan nerîna we çi ye? Vegera pêşmerga xelkê Kobanî xemgîn e nedixwastin pêşmerge vegerin. Dixwastin pêşmerge dibêjin yepegê ji me re gotin ku êdî erka we xilas bû vegerin. Kobanî hacetî hewcî pêşmergan e tanha gundê Kobanî ê dibin destê Daeş da li alî girê spî dor heştê gundê Kurda dibin destê Daişê dane. Li alî başûr dora çel gundê Kurda Kobanî dibin destê Daişê dane. Li alî başûr û Rojhilat dor pazde gundê Kobanî dibin destê Daeş dane. Niha xelkê Kobanî ke geleka xwe amade dikir ku vegerin Kobanî cîwarê xwe çê dikirin ku vegerin Kobanî nema vedgerin ketine tirsekê ku carek dinê Daeş êrişî Kobanî bike û Kobanî bixe bin kontrola xwe. Lê hinek ji xelkê Kobanî dibê em di wê bawerî dane ku Serok Mesûd soz dayî berê wê Kobanî bi tenê nehêlê û firokê navdewletî cihên Daişê roj bi roj topbaran dikin kevin yanî baweriyekê ku Daeş hêza wê nema karê ew hêza karibe êrişî Kobanî bike. Nerîna te çawa ye? Niha jî Kobanî dibin xeterê da ye? Kobanî û dibin xeterê da ye. Daeş li derdora wê Kobanî dor pêç kiriye her sê alî Kobanî Daeş e û gundên Kobanî dibin destê Daeş dane. Daişî tanha hêzên wê leşkerî xortin û çekên nav destê wan da jî giranin. Eger piştgirî ji Kobanî ra nebe diriya firokê navdewletî ra yan çekên giran negihên Kobanî Kobanî di xeterê de û xelkê Kobanî jî dibe bawerî. Gund li aliyê girê spîtelebiyê di destê Daişê de mane. Belê. Ew heştê gund hemû yê Kurdan e? Heştê gund em dibêjin heştê gund gundê Kurdan in. Belê. Gundê Kurdan in û giş koçber bûne Daeş ew koçber kirine. Tu weke parêzerek xelkê Kobanî. Kobanî piştî ketiye destê Daişê sedî heftê bêtir ji hefteyê da wêran bû piştî vegera xelkê û kontrolkirina wê bi alîkariya hêzên pêşmerge û revandina wê derê destselatdarên wê kirine mozexane gelek cihên xelkê wisa hiştine tu wê çawa dibînî wê biryar? Ger bibe mozexane ev biryar dibe bihata standin ger lêvegera siyasî Kurdî bi serî biba û bi razîbûna xelkê Kobanî ba gelek wan malên û li wê derê ku wê bibin mozexane dibe xwedî bi razîbûna xwedî wan malan bin eger cihekî ji wan re peyda bikin malekê ji wan re ava bikin ev biryar dimînê
يعني بهتر برازیبونا ملت کوبانی تو پارێزەری ئەگەر بریارێکی وسە دەرحەقی وڵاتیەکی سڤیلدا بێداین جهێوی خراپ بووە و ئەرد ملکێویە و تو غەزبەندێکی مزەخانە وێ بریارێ جەزای وێ چییە تواتەیە وێ هەداڵی قانونی چێ عالی قانونیدا چێ نابە عەردێیەکی بێ رازیبووناوی بکی مزەخانە دەبێ ئەو خودی وی عەردی برازیبوونا خوا عەردێ خوا قبول بکێک و ببێ مزەخانە ئەگەر قبول نەکرد بێژێت تو خەلکی کۆبانی ئەو جهێک و بکوونە مزەخانە بە رازیبوونا خەلکەوێ بووە خودیەوی gelek jiwan nerazîne û hinek jiwan razîne lê ti yanî em bêjin xelkê Kobanê gişya li ser hevkiriyê na niha tune biryar tenê tê hatî standin ji alî kantona Kobanê da tanha jî ti tewîd nedane xwedî wa milkana xwedî wa xaniya û razîbûna wan hey tune aşkere nebûye خلق کوبانی جی او جی ویران بوی گلکش خودی و خانه هین الترکیه نه لدران هین و نگر یعنی مالخه یعنی دبی بری هرتشتی کاچا و خلق کوبانی بگرن کوبانی جیان خبر دوام بکن نموزه خانه یکمین یکمین جیان خلق کوبانیه کسی کوچ بربون پنابر بون لترکیه لدولت دوردار در دور سوریه هنک چونه اروپا يعني دبي يكمين كشاوا اف ملت وگري كوباني والا نمينه كوباني پاريزر محمود دالي ج كوباني نا ميواني ما بوي گلك سپاس بوتا